Şınavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın hece İroyeke Eylül 2025 düşemli Brüksel saat ne la medede emin uçayan serisi ve peşkeş bikin demdem azadi haber apoya. Reber Apo jizindana İmraliye jibu yeke eylone roja aşdiye ya cihane peyamekşan. Peyama Reber Apo li mitingen rahav İstanbul'e hat xwendin. Di peyamede bi teybeti işaret bi pevajuya aşdi u civaka demokratik hatiye kirin Peyama Reber Apo ya yeke eylone vuhaye. Bangameya çareseriya demokratik u aşdiye ne pengaveke jireze ya siyasiye gaveke stratejik u verçakheke dirokiye. Ve bangere hem li Türkiye hem jili ruşlata navin liciye şer u helveşinan derien serdemeke nuyen jiyaneke demokratik ahve dispere aştiye hatiye davi ve bune. Evnetene bendevariyeke rastiyeke zelale da ku bi derfetin kurtu gavin ciddiyen pratik be avitin. Jiber ku aştiya rasti tenene beydenk buna silahan anji bidavikirna şere. Leher kada jiyane birrehu gavdergirina azadi demokrasi adalet civaki aştiya rasti çedibe. Ev ve guherina demokratik jibu gelinme tene ne mafeke. Deheman demede erka bingeyin a serdamanuya li peşiyameye. Bi tekoşina gelime teqes ve nirxen aşti demokrasi u azadi rayên xwe berdin bi kok bibin û bi jiyana civakî bersiva xwe bigire. Êdî ev welêt wê bibe warê kesên jiyana aştiyane û demokratîk hem weke erk û hem jî weke heqê xwe dibîne. Bu wesîlayeke Eylûnê ez bank li gelê me dikim da ku xwedî li vê erka dîrokî derbikevin meşa aştî û azadiyê mezintir bikin. Bi wê baweriya ku wê herkes giraniya vê serdemê fêm bike li xwe vegere û li gorî rihê aştiyê tev bigere wê hemûyan bi hezkirin û hurmeta xwe ya bêdawî silav dikim. Abdullah Öcalan Grava İmraliye. Lirhaye gel bi duruşma jibu civaka demokratik deng bide aştiye bere xwedan qada mitinge aştiye li parka Nova'da yalıtaxa Xaliliye pekhat jin u ciwan weke peşeng dîsa li pêş bûn li qadê bi coşeke mezin yeke Eylûnê roja aş cîhanê ya aştiye pêşwazî kirin û kevûkên aştiye firandin û mîting dest pê kir. Pişre axaftin dest pê kirin. Li ser navê komîteya amadekar Mahmud Binici axaftina vê kirinê kir. Mahmud Binici balkişan ser banga Reber Apoya aştî û civaka demokratik û got ji bo ku pêvajiyê bi awayekê erênî pêş te biçe divê devlet gavan bavêje. Hevserûkarê Xisra Dem Partiya Rihayê Ayşe Sürücî jî xwest ku devlet gavan bavêje da ku şert û mercên azad ên Reber Apo pêk were. Hevserûka Keskê Ayfer Koçak jî pişre axivî got yekê Eylûnê sembola jiyana hevpar agelan e. Îro dîsa tê xwestin ku mirovaniyê deft bidin gerineke şerê siyemîn ê cîhanê zêdetirî 100 salek û Kurd bi pençên asimilasyonere rûbirû hatine hiştin. Pişre hozan servan hate serdike. Mîtinga ku ciwanan tê de posterên Reber Apo vekirin tim û tim bi sloganên bijî seroka po jin jiyan azadî denk veda. Pişre aktivîsta tevgera jinên azad têjaye Ayla Akat ata axivî. Diyar kir ku heta ku deriyê aştiyê bê vekirin evê ji herkes zîre ispat bikin ku xwediyên vê pêvajiyê ne û got îro em jin li qadane ev aştî wê bibe aştiya nasnameyên hemû gelan. Ger bê bi destxistin wê ji bo tevaya cîhanê bibe hêvî. Lê dema li girdika İmraliyê tecrît hebe aştî nabe dema kesên siyaseta demokratik dimeşînin di girtîgehê de bin aştî nabe. Ev gel vê yekê herî baş dizane. Ayla Akatata banga Reber Apo silav kir got em ji vir bank li biryar darên qada gerdûnî û herêmî dikin weke têjayê em ê bibin organizatör û parêzvanên vê pêvajiyê. Em amade ne ku bibin dengê tevgera jinên Tirkiyeyê bê jin sîstemeke hukukî ya wekhev û azad naye avakirin. Aktivîsta têjayê axaftina xwe bi strana welatê me Kurdistanê dewam kir.
Tuncer Bakırhan got ve Abdullah Öcalan bigele xore bicive. Hevserke giştiyeden partiye Tuncer Bakırhan jî di mîtinga al rihayede axivê got cîhaneke nû tê ava kirin. Yên ku vêkê fam nekin wê wenda bikin. Top, tüfeng, dîwar û telên sînor ewlehiyê mîsoger nakin. Divê ev rastî were fêm kirin. Aştî têkoşîne û em ê barê berpirsiyartiya Birêz Öcalan a ji bo aştiyê parve bikin. Divê desthilatdarî û dewlet hîn zimanê me, îradeya me û mafên me qebûl bikin. Aştiyê ne bi gotinan bi kiryaran tê bidestxistin. Em daxwaz dikin ku desthilatdar rêzê li îradeya gelê me re bigire û qebûl bike. Divê riya hevdîtinên bi Birêz Abdullah Öcalan re were vekirin. Nêrînên Birêz Öcalan modelekê jiyanê ya yekgirtî pêşbînî dike. Divê komîsyon demildez guh bide Birêz Öcalan û pê re hevdîtinê bike. Divê komîsyon gavên ber bi aştiyê ve bavêje. Em cîhanê ji nû ve naafirînin. Mînakeke li Îrlandayê heye. Wan bi kesên ku çek digirtin re aştî çêkirin. Îro divê kesên ku çek danîne bi Birêz Öcalan re hevdîtinê bikin. Hûn êdî nikarin Birêz Öcalan di hücreyeke 12 metre kareyê de bigirin. Pêdivî ye ku Birêz Öcalan bi gelê xwe re hevdîtinê bike. Divê mafê hêviyê Birêz Öcalan êdî were naskirin. Em nikarin vê pêvajiyê bi sekinandinê bi dest bixin. Divê em têkoşîneke jiya ku me 40 salin meşandiye mezintir bikin da ku aştî were vê xakê. Mîting bi stranên Xêro Apaz bidawî bû. Di mîtinga İstanbul'e de Hevseruka Dem Parti Tülay Hatimoğulları hitabî bi hezaran kesî kir. Li İstanbul'e bi hezaran kesî bere xwedan qada rih timê ya Kaduköyê. Bi pêşengda Hêzên Demokrasî Aştî kedê li İstanbul'e mîtinga 1 Eylûlê roja aştiya cîhanê hat darxistin. Beriya mîtingê bi hezaran kes bi kortêjan bere xwedan qada mîtingê. Piştî meşê bi rêzgirtina ji bo şehîdên têkoşîna azadî û demokrasiyê mîtinga 1 Eylûlê dest pê kir. Pêşî li ser navê Komiteya amadekar peyamek hat xwendin. Wê gêliyê girseyê posterekî mezin êrêber Apo Hildan. Hevseruka Dem Parti Tülay Hatimoğulları hitabî bi hezaran kesî kir. Tülay Hatimoğulları pêşî roja aştiyê li herkesî pîroz kir û balkişan ser polîtikên desthilata AKP yenildi jî gelê Kurd. Hevseruka Dem Parti wiha got divê li Sûrî tavilê aştî pêk were. Ev jî bi pergaleke rêveberiyê ya demokratîk a tevayî pêk hate xwe di nav de dibînin pêkane. Tülay Hatimoğulları divî warî de balkişan ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî. Hevseruka Dem Parti diyar kir ji bo pêvajû bi rê ve biçe divê tavilê gavên pratîkî bên avêtin û wiha berdewam kir. Avakirina komîsyonê girîng e. Lê divê em vê yekê bêjin. Bi nêzîkatiya bila ev roj jî biçe em ê li meseleyê binêrin nabe. Divê ev komîsyon tavilê di warê guhertina qanunan de tev bigere. Divê tevahî girtiyên siyasî tavilê bên berdan. Gava herî girîng a komîsyon divê bavêje jî ev e ku tavilê divê bi sermüzakerevanê gelê Kurd Abdullah Öcalan re hevdîtinê bike. Pêwîstî bi derxistina qanûnên aştiyê heye û em ê divê mijarê bi her rê û rêbazê têkoşîna xwe bidomînin. Tülay Hatimoğulları dest şan kir ew di pêvajiyeke dîrokî de ne nabe bi tirsûnekî nêzîkatî li vê pêvajiyê bêkirin. Piştî axaftina Hevseruka Dem Partî ji bo bîranîna Sırrı Süreyya Önder sînevizyona derheqê jiyana wî de hate nîşandan. Di mîtingê de Parlamentera Dem Partî Gülcan Kaçma Sayîd peyama rêbera po ya 1 Eylûlê xwend. Bafıl Talabani derbarê bûyerê Lale Zerde daxuyaniyek da Serokê Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê yeneke Bafıl Talabani derbarê bûyera li Lale Zer ya li Silêmaniyê daxuyaniyek da. Talabani anî ziman ku komeke çekdar ya ne yasayî kar li dervê yasa kar dikir û got hinek jingeh vegeran de bu qadên leşkerî. Bafıl Talabani got tu kes an komên çekdar ne li ser hukuk û qanûnê re ne. Serokê yeneke daxwaz ji medyaya nêzî xwe kiriye ku rastiya belav bikin nekevin nava propagandaya bê bingeh yên medyayeke din û got erka we ew e ku hûn rastiyan pêşkeş bikin û baweriya raya giştî biparêzin. Herî dawî Bafıl Talabani got bank li dadgehê dikim ku li gorî qanûnê erkê xwe pêk bîne divê karê
komên çekdar ne serdest daxwazên aştî yekîtî û demokratîk yên welatiyan be. Hükümete Kolombiyayê ji ber êrişên li Xezayê îxrackirina komûrê ya ji bo İsraîlê qedexe kir. Hükümetê li ser fermana Serokkomar Gustavo Petro biryarnameya ku armanc dike tevaya îhracata komûrê ya ji bo İsraîlê qedexe dike xist meriyetê de. Di biryarnameyê de hat diyarkirin ku hennardekirina komûrê ji makîneya şer re südwer dibe û biryara hatiye dayîn li gorî peymanên navneteweyî ye. Kolombiyayê di siyê gulanê de jî ragihandibû ku ji ber êrişên li Xezayê têkiliyên xwe yên dîplomatîk ên bi İsraîlê re qut kiriye. Wezareta Parastinê İsraîlê ragihand berdevke Hamasê hatiye kuştin. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê İsrail Katz li ser hesabê xwe ya medya dijîtal ya X'ê peyamek weşand. Katz di peyamê xwe de wiha dibêje berdevke terorîst ya Hamasê Ebu Ubeyda li Xezayê hatiye kuştin. Me ew bi hemanên dinyên eksanê xirabiyê ya li İran, Lübnan û Yemenê re ber bi dojihê ve şandiye. Seks Nevsiya Arabî jî çavkaniyeke Filîstînî nîşan da û got xaniyê ku İsraîlê şeva berê bombebaran kiribû çend roj berê ji aliyê malbata Ebu Ubeydî berdevke leşkeriyê Hamasê ve hatibû kirin. Di dema ku xanî hate bombardıman kirin hevjina Ebu Ubeydê û zarokên wî jî di xaniyê de bûn. Pele godan cemenûçeyên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.